Silav baş, hevanno hêvîdarim herkes baş e. Weşana me vê êvarê saet 21 de dest pê kir. Şeve saeta me ya normal ne lê tişt nabe. Vê êvarê saet 6 da yan jî 7 da li gorî saeta Ewropayê firseta me çê nebû. Niha eger hûn amade bin, ez dixwazim wisa bültenekê kin ama têr û tijî ji we re pêşkêş bikim. Hem ji qeda navnetewî daxuyanî hene di derbarê qedera Kurdan de û hem jî li nava Kurdistanê hên bûyer qewmîne. Tabî di cîhanê de jî hem bûyer pêk tên, bûyerên felaketê hene, bûyerên komkujiyê hene. Eger heval bêjin deng baş e, em hema dest pê bikin. Heval hûn çawanin jin jiyan li vê derê ye Abdulselam Hesan, Abdurrahman Hesan, Axa Yıldız, Mustafa Koyun gelek heval li vê derê ne. Deng baş e hevan do. Em dest pê bikin hema. Gelek daxuyaniyên girîng hene di derbarê Kurdan de. Elbet em ê cih bidin axaftina Tuncer Bakırhan jî hevserokê HDP dibêje, ew jî êdî dibêje ji İmraliyê wê bangek were ama 15 Sibatê dibe, piştî 15 Sibatê dibe ew jî tam nizane. Deng baş e, temam. Abdullah Bilan mala te ava. Hûn her hebin. Bi xêr ew em vê weşanê birêve dibin. Mazlûm Abdî jî wê rojê gotibû em li bendê ne ku 15 Sibatê peyamekî ji İmraliyê were. Tabî peyamekî çi waye heqeten em nizanin ama em dibêjin qey wê bêtir bang li dewleta Tirkiyê jî bike, bang li her du aliyan bike. Çareseriyên maqûl wê werin peyda kirin. Tabî em hemî jî fikrên Rêzdar Öcalan zanin di kîjan çarçovê de ew ê banga xwe bike, em texmîn dikin ama. Tiştekî sürprîz ez bawer nakim derkeve. Hevanno. Em ji ku derê dest pê bikin binêrin. Tamam. Ez paşê tê me cem we. Ez hinek helê we bipirsim. Mîtînga aştiyê hûn zanin wê li Amedê çêbibe. Partiya Herêmê Demokratîk, Partiya Wekevî û Demokrasiyê Dem Partî wê 8 Sibatê li qeda îstasyonê ya Amedê bi duruşmeya ji bo aştî azadî mîtîngekê li derbixe. Piştî deklarasyonê ev jî doh hatibû eşkere kirin. Îro li gelek navçeyan xibat hatin meşandin revebirên partiyan ên bajaran ên navçeyan her wiha gelek parlamenter jî derî bi derî geriyan ji bo xelk dawetê vê mîtîngê bike. Di vê çarçovê de Tuncer Bakırhan jî li ser aynê mijarê axivî em pêşî cih bidin axaftina wî Öcalan wê bangeke dîrokî bike. Ka em binêrin Tuncer Bakırhan çi gotiye? Ji qeda navnetewî daxuya hene ji Fransa heye tiştê mihîm in cara yekem e yani ji cîhanê ji bo di derheqê Kurdan de axaftinê wisa xweş têne kirin mihîm in. Yani em fêr nebûne ya rastî ama êdî hêdî em fêr bin. Konjonktûra siyasî ya rojheta navîn diguhere Kurd jî têde cih digirin ev baş e. Hevserokê giştiyê Dem Partiyê Tuncer Bakırhan diyar kir ku rêberê PKK Abdullah Öcalan di rojên pêş me de dibe ku 15 Sibatê be bangekê dîrokî bike. Bakırhan di civîna komê a Dem Partiyê de li parlamentoya axivî çi dibêje? Em bangê desthilatdariyê dikin ku firaseta xwe ya Kurd hene lêbelê îradeya wan ya siyasî tuneye biterîkinin vê mantiqê. Kurd hene îradeya wan jî heye hûn ê rêzê jî li îradeya Kurdan bigirin. Hûn ê fêrê vê yekî jî bibin dibêje Tuncer Bakırhan. Tuncer Bakırhan behsa hevdîtinên li İmraliyê jî kir. Got muxalefet civak li Tirkiyê piştgiriya çareseriyê dikin. Muxalefet civak dixwazin ku ev pêvajo bibe pêvajoya aştiyê jî divê ev derfeta dîrokî ji dest neçe. Zimanekî jehrî dikare vê pêvajoya dîrokî bi paş ve bixe. Em li çareseriya pirsgirêka Kurd baraya demokrasî û hukukê digerin. Dema Öcalan bang kiriye ku pevçûn bêne bidawîkirin qada hukukî divê zimanê desthilatê jî êdî li gorî vê be. Yani hem çapemeniya Tirkî hem jî desthilatdarî divê zimanê xwe biguherîne. Yani heqaret nekin. Aştî bi givaştina stûyê gelê Kurd çê nabe. Em ê ji bo aştî şev û roj bixebitin. Birêz Öcalan ji bo çareseriya kûr û mayînde ya pirsgirêka Kurd ji bo avakirina Tirkiyeyeke demokratîk di rojên pêş me de amedahiyê dike, amedekariyan dike ku bangek dîrokî bike. Di demeke Kurd de divê ev bang were kirin. Yani em li bendê ne, benda vê banga dîrokî ne dibêje. Yani ew pênasî dike vê dibêje bangek dîrokî ye. Êdî hayewî heye ji naveroka bangî em nizanin. Em vê bangê giring dibînin, piştgirî didinê û li piş wê ne.
ام بانگ له دسلات دکن کو بلا رولا خو یا لګوري د بانګ دیروکی بلیزه خو یا بانگ له هر دو آلیان تکرن بقاسی کو تونجر باکران 20 اگر نه 20 با اوینه گوتا ام پشکری ددنه اول پشوینه خو یا هایوی جناورو کا بانگی هه شبرویه کی ایدی توپ آنها لجم طایب اردوغانه به میلیون کس لبندینه کو دموکراتیک بون پیکوره لشونا دم براندنه ج وقت وندا کرنه وکی ریبرکی ویرک دبی ایدی طایب اردوغان بده برچاوی خواه بکاربه بکرنین خواهین باش در واسی دیروکه ببه ام آلیگری جیانه که وکهون ریامه بریمه ری آشتی و دموکراسیه تبی هر تشتی امی بویرکی لسرویری بمشن نه پیش را باکرانج بو پرسا تکیلدار بانگا ریبری پیکی عبدالله هجلان گود دبه کو 15 سباته به دبه کو پیش را به جبو پرسا گلو وی هفدیتینه که نول ایمرالیه چه به یا نه در حقیقی ده جی گود هی تشتکی زلال تونه ام لبندینه ام پیشی لبنده بانگینه خویای حتی کو بانگوره وی هفدیتین لایمرالیه چه نبن چما چون گید بیجه هی تشتکی زلال تونه ام لبنده بانگینه وسا خویای جبو پرسا گلو وی بانگا بردانا چکانجی وره کرن افتشتانی زمان باکران از نابروکا وی بانگی نزانم ام باش نزانن که ده هندری ویده چه هیه از لگوری آگاهین مجرشانده گرتنه داخفم احتماله که مزن ده نوا بانگی ده تشتین دشبن هبودو هنه ده دمه که نزد آمده کاریه که هیه ثباته که هیه ده بکو 15 ثباته به ده بکو پیش رو وره کرن ده وی مجره ده هی زلالیه که تونه ام لبنده بانگاوازینه ده بیجه هفسروکی دم پارتی تونجر بکران ev یک نوچیا میادن جی هوانو از لپیامی بنیرم تشتک تونه به از پاşı vedgermeyeceğim ve yoldaşlar من heval hene gotuna yoldaşlar haznakın juanvet res haneki xwe bitirkidikim naha berî ku em derbasî meselên siyasî bibin hevanno li deriya Egeyê dibe ku feleketekî mezin pêk were dibe ku volkan biteqe li deriya Egê erdhejekî bi hêza 5.22 dîsa pêk hat li gorî agahiyên ku li ser malpera serokatiya rêveberiya Karesat û rewşên bilez Afadê hatiye weşandin li deriya Ege îro jî dîsa erdhejekî pêk hat tabî pîleya wî hinekî zêdetir bû li gorî erdhejên berê ama yani wisa ye erdhej ewqa zû li pêhevtên li herêma Ege jê ra dibêjin bahoza erdhejê dibêjin di navbera 28 kanûnê de yani heştê çile ne? Heştê çile heta îro tam derdora 700 erdhej pêk hatine li pêhev. Yani di nava hefteyekî de bibêjin 700 erdhej li pêhev pêk hatine ew jî tê wê manê ku li wê derê niha volkanekî heye li ber teqînê ye. Êdî çawa çê dibe ku da diçe em nizanin ama xeteriyekê mezin heye niha biryar hatiye girtin ku ew grava Santorini me bas kiribû Dobişev jî ne tenê ew grav hemî gravên derdorê hatine valakirin. Yani şeniyê wê derê ji wan re cih û mekanê nû hatine dîtin gerek wê derê valakin. Eger li wê derê li vê grava Santorini eger volkan biteqe dibe ku bi milyonan însan zirar bibînin dibe ku li deriya Ege tsunami çê bibe û dikare bandorê li Bodrumê bike, Ayvalıkê bike, li Çeşme êdî li wan dera kîjan herem hene ew ji Çanakkale bigire heta Muğla ew ê bikevin bin bandora vê tsunamiyê. Yani û li ser reşahiyê jî ew ê biçe ew ê heta ku derê biçe heta nîvê Tirkiye wê biçe. Nîvê Tirkiye nebêje herêma Ege wê komple zirar bibîne. Hem ji jehriya volkanê û hem jî ji ava tsunamî. Ji pêlên mezin ên tsunamî dikarin zirar bibînin. Erd jî dikare bihece. Eger erd bihece heta fay ya li deriya Marmara re derbas dibe ku dibinê İmralyê re jî derbas dibe. Dibe ku ew fat ev heta fay bikeve hereketê û İstanbul serûbin bibe. Di rewşekî wisa de tabî meseleyên siyasî jî hemî serûbin dibin.
her tişt jnuva tê dîzayn kirin dewleta Tirkiye tabî dîsa aqil nayê serî ez bawer dikim nijad perestiya wan wê divan rewşan didir jî bidome. Hevan ev meseleyekî li Swêdê komkujiyekê pêk hat 10 zarok hatin kuştin. Bu yer li bajarê Örebro yê Swêdê pêk hat êrişê navendekê perwerdeyî hate kirin di encamê de êrişkar bixwe jî bawer dikim hatiye kuştin 10 kesan jiyana xwe ji destan. Örebro dikeve navbera Stockholm û Oslo yani paytexta Norvecî tam navbera her duyan de ye ji edî çend kilometre 200-300 kilometre ji Stockholmê dûr ez bawer dikim. Ev cara yekem nine li Swêdê bu yerekî bi vêya wê diqewime ka ez binêrim li evê binêrim hevala me Sîdar Yiğit mi gavada pêraxifêm gol tweeta min binêre ez tweeta wî binêrim ka çi nivîsiye îja hevan da ez ê tweeta wî ji bo were parve bikim na neyve îja ev bu yera komkujiyê edî meselekî terorê ye yan jî meselekî şexsî em tam nizanin dibe ku kesekî dîn be ji xwe re çûbel wê derê êriş pêkanî be hê êrişkar tam nehatiye girtin ka hûn dibînin meselê hûn dibînin baş e niha Sîdar Yiğit çi dibêje li Swêdê şok û xem di êrişê keçekdarî de 10 şagirtên dibistanê hatin kuştin ji birîndaran rewşa 2 kesan gelekî giran e Wezîrê Perwerdeyî Reşkirê daye rêveberiya şaredariyê derbasî rewşa awarte bûye ew jî ji bo karmendan e ku hemû corê alîkariya acîl bidine maqdûr û niştê cîhan. Ev yek di derbarê lêpirsîna polîsî re jî xebateke berfireh ya tenduristî û sosyal heye sazî çapemενî rûtînên ewlehiya dibistanê xizmetên civakî tenduristî binirxînin ew ê û rexne bikin nîqaşên siyasî niha li Swêdê guhr dibin partî ji bo bergiriya bûyerên bi vî rengî li rewşên wiha de divê dewlet çi bike pêşniyazan pêşkêşî raya giştî bikin hê jî li baştirîn welatê cîhanê dijîm dibêje Sîdar ê baş e li te pîroz be maşallah rast e heqeten Swêd aliyê siyasî ve aliyê civakî ve jî yek ji wan welatan e tabî piştî Swîsre yek ji wan welatan e ku merû dikare tê de rehet bijî wisa ye we goterê em welatê xwe reş nekin welatê me jî nexirab e îja na ez sedî sed nayê manê ku Swîsre di ecîbînim ji aliyê siyasî ve dewletekî pir hêja ye xwedî li min derketiye ji 16 saliya xwe ve li Swîsre me rewşenbîrên wekî rewşenbîrê mezin hatin Swîsre çûn û zanin Rojnameya Kurdistan jî li vê derê li Cenevre demekî heft heşt weşanên Rojname Kurdistan li vê derê çêbû hatta ciyê ku lê derket Rue du Carouge numara heft bû bawer dikim ez çûm wê derê jî li hember wê bînayê kafeteryekê heye rûniştim jî ciyê birayên Bedirxaniyan rûniştine Rojname Kurdistan derxistine yani tabii Nureddin Zaza, İsmet Şerifanlı gelek keseyetiyên din li vê derê bûn. Min ji we re behs kir ama ez dubare bikim niha hevalê ku heftê û heft cara ji bo guhdarîkirina dibêjin êdî bes e. Salên destpêkê ez wextê hatim Swîsre min Nureddin Zaza nas kir îjar di karê min ê bîrokrasiyê de ji ber ku min red kir ez Tirkî biaxivim îjar dewletê got ez ê ji te re wergerek bînin tercüman rojekî ez çûm min dît mirovekî emrê wî bilind porê wî wisa dûst şekirî epê îxtiyar bû ama wergera min çêkir tercümanî kir bi qasî 3-4 saet wisa li bîroyê em bi hev re rûniştin ez kurmancî daxivim ew werdigerîne kurmancî Nureddin Zaza bû yani Nureddin Zaza yek ji rewşenbîrê me yê hêja hê jî mala wî li Lozanê ye hevjîna wî kurê wî Lozanê ne îja wisa
çêbû yani. Yani ejwara bêjin Nureddin Zaza tercümaniyê kiriye tabii naîbe yani rastiye we yani kir yani. Hûn dikarin li nivîsî wî jî binirin, di nivîsê xwe de behsa xebatê xwe yê tercümaniyê dike. Di dawî emrê xwe de rewşa wî aborî xirab dibe. Tam ji pîşiya xwe ya doktoriyê, doktor bû, nikare zêde qezenç ke ji dibe re tercümanî dike ji saziyên dewletê re. Îja me jî red kir em Tirkî biaxivin. Min îfadê xwe û her tiştê xwe tekîlê xwe ya bi dewleta Swîsre re tim bi kurmancî çêkir. Îja wê demê tercümanê kurmancî tune bûn, tenê ew hebû. Bi vî şiklî. Wala wisa şansê me çêbû, ji bo me jî bû şerefek. Îja hevanno em viya bidin aliyekî. Niha me behsa Swêdê kir, hevala Sîdar ez hêvî dikim demên pêş me de ez ê Sîdarê jî bo we bidim naskirin. Anha ji we re nabêjim. Ew bibe mîvan. Hem behsa jiyana xwe bike û hem jî behsa civaka me ya li Ewropayê bike. We got erê, tabii mesûzek wisa jê girtiye em li bendê ne. Îja nûçeyekê din jî heye di derbarê siyaseta Ewropayê ya penaberiyê de bawer dikim Komîsyona Ewropayê anha difikire ka çawa karibe pêşî li penaberan bigire. Niha partiyên rastgir li Ewropayê li ser hukmin, li ser desthilatariyê ne li çareyekê digerin. Hejmara penaberan her ku diçe zêde dibe, ji Afrikayê tên, ji rojhilata navî însan tên, Afgan, Kurd, Türk, herkes ki serê wî dikeve belayê berê xwe di Ewropayê ne tenê ji ber meseleyên siyasî jî, ji ber meseleyên aborî, ji ber meseleyên jeografîk jî, niha hûn zanin ji ber klîma. Li Afrikayê jî li welatên de jî hewa gelekî germ e, Ewropa hênik e. Însan êdî xwe li van welatan digirin. Normal e jî, niha hûn deriyê Tirkiye vekin, nîvê Tirkiye vala dibe tê Ewropayê. Îja çare digerin, belkî Ewropa dibêje em welatekî li welatekê digerin ku ji me re weke bibe weke kamp. Yani kampa vegerandina koçberan. Êdî kîjan welat dibe. Ama ji destê Tirkiye were, Tirkiye heta niha ev wezîfe girtibû ser xwe, ji Ewropayê gelekî pere jî girt salên borî. Ama ez bawer dikim êdî vê wezîfe nadin Tirkiye. Bila haya hevalan hebe, kesên ku ev saleke du sale li Ewropayê ne eger mafê penaberiyê bi dest nexistibin, xeterî heye ku wan şûn ve vegerînin. Tabii eger welatê ku hûn jê tên xeteriya we, xeteriya îşkencê, xeteriya girtinê hebe, elbet we naşînin, nikarin bişînin. Ama eger tu ji Rojavayê Kurdistanê bî, heta niha tu çûbî Rojava hatibî, tu ji Sûriyê bî, tu çûbûyî Sûriye hatibî, yan jî başûr. Wê demê Almanya yan jî welatên din yên Ewropayê vê yekê tespît dikin û te vedigerinin welatê te ji ber ku dî xeteriya îşkencê û xeteriya girtinê tune ye. Çünkü hukm di destê we de ye. Rewşekî wisa heye. Yani penaberî tenê ji ber van her tu şertan didin te. Baş e, xeteriya tabii xeteriya jiyanê, girtin û îşkence eger hebe, te naşînin. Ev em dayîn aliyekî. Niha Erdogan Ehmed Şara kesê ku xwewekî Serokkomarê Sûriyê îlan kiriye bi tena serê xwe û tevê hevalê xwe sankî Sûriye welatê bavê wî ye hatiye li Şamê rûniştiye xwe serokkomar îlan dike û hevalê xwe jî her yekî erkekî wezîfeyekî dewan paşê jî welat bi welat digere dîplomasî çê dike sankî Sûriye malê bavê wî tenê ye. Tiştekî wisa tune ye. Sûriye aydê milletên wê derê ye, aydê Kurdan e jî, ê Asûrî Sûriyaniyan e, ê Ermeniyan e, ê Durziyan e, ê Elewiyan e, ê her kesî ku li Sûriyê de jî ê wan e. Tiştek ku Ehmed Şara dikare bike tenê rêz bigire ji qirarên van milletan re. Bi tena serê xwe nikare biçe soz peyman çêke bi Tayyip Erdogan re. Yani qasî ku xuya dike hin soz dide dane Erdogan jî ama sozî wî derbas nabin. Yani ev îşaretê wê yekî ye ku hevano li Sûriyê îhtîmalek mezin wê şerek navxwayî çê bibe. Di encama şerê navxwayî de tabii êdî sîstemekî çawa çê dibe kifşe.
sistemekî wisa çêbe ku hemî milletê de bikaribin xwe îfade bikin. Ew jî Rojavayê Kurdistanê ye, rêveberiya Xweser e. Em binêrin ka Tayyip Erdogan û Ahmed Şara navbera xwe de çi axivîne. Em derdê Tayyip Erdogan elbet zanin, hûn jî zanin çi ye. Derdê wî ne Sûriyeyê, ne Erebe, ne tu derekê. Derdê wî tenê Kurd nebin xwedî pergal, Kurd nebin xwedî statû, hebûna Kurdan dibe tu car nekeve fermiyetê. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û Ahmed Şara kesê ku xwe weke Serokkomarê Sûriyê îlan kiriye li Enqereyê li paytexta Tirkiye li hev civiyan Wezîrên Karêderve ve hêjmarekê berpirsê her du welatan jî amade bûn. Piştî hevdîtinê Recep Tayyip Erdogan û Ahmed Şara civînekê çapemeniya ya hevpar li darxistin bersiv nadin pirsê rojnamegeran jî. Çi bibêjin ew e Erdogan kêfxweşiya xwe anî ziman ji ber serdana Ahmed Şara dibêje di huzûra we de ji wî û şanda wê re carekê din dibêjim hûn bi xêr hatin Tirkiye. Serokkomarê Tirkiye diyar kir ku polîtîkaya wan ya Sûriyê ji demên berê ve li ser bingehê yekrêzî û yeketî axa wî welatê biye ya yeketiya axa Sûriyê bi temaya Tayyip Erdogan ya. Me welatê te çi qas yek e ya. Çi ye ev yekbûn çi ye? Çima axise herkes basê yekbûna axê dike kî çawa dixwaze mîna xwe bike yani. Civîna ku wextê mirov nikaribe bi hev re li hev bike, nikare li hev bike yani. Mirov ji hev cihê dibe normal e. Civîna ku me îro dibêje li gel bi rêz şara pêkaniye li ser vê prensîbê di atmosferekê baş de derbas bû. Me li gel birayê xwe yê rêzdar pêngavên hevbeş ên ku ji bo pêkanîna ewlehiyê ji bo avakirina îstiqrara aboriya welêt bên avêtin me bi hev re nirxandin me bi memnûnî dît ku hemabêjî em di her mijarê de hemfikir bûn. Li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê li ser rewşa Bakur Rojhilatê Sûriyê jî Tayyip Erdogan got me pêngavên ku li dijî rêxistina dabeşkar a terorê û alîgirê wan wê bên avêtin gotûbêj kirin ku Bakur Rojhilatê Sûriyê digire nava xwe. Tabii ew wisa nabêje ew dibêje ev rêxistinên ku Rojavayê Kurdistanê dagir kirine. Ew Kurdan weke dagirker pênasê dikin. Ew wisa ye. Ew wisa ye. Yani Kurd dagirkerên axa xwe ne. Kurd dagirkerên Kurdistanê ne. Kurdan Kurdistan dagir kirine. Binêrin. Erê wele. İja diz li kuma xwediyê malê li kuma. Diz ji xwediyê malê re dibêje tu dizî. Ê xwediyê malê çi bike? Tayyip Erdogan ji Kurdan re dibe dagirker. Hevan na. Min diyar kir ku çi Daîş çi PKK em amade ne piştgiriya Sûriyê bikin di tekoşîna li hember van her du rêxistinan de dibêje Tayyip Erdogan. Piştî Erdogan Ahmed Şara axivî û jî got ez spasiyê xwe pêşkêşê bi rêz Tayyip Erdogan dikim ku ji bo vexwendin û mîvanperweriya germ ya ku me dît. Bêguman gelê Sûriyê tu carî helbesa saziyên Tirkiye ya dewletê û gelê wî ji bîr nake em giringî didin yekparçeyî axa Sûriyê. Peywendiyên di navbera Sûriye û Tirkiyeyê xwedî dîrokî ne. Em erdnîgariyeke hevpar parve dikin çand avahiya me ya civakî yek e. Em dixwazin peywendiyên xwe veguherînin hevkariyeke stratejîk dibêje. Ev hevkarî jî dibe kûr be ku ji bo berjivandiya her du welatan be. Divê em di hemû weran de hevkariyê bikin. Yek ji stratejiyên hevpar wê di warê ewlehiyê de be. Em we nas dikin hevan no. Di civînê xwe de dibêje me tehdît nirxandin bi taybetî tehdîtên ku ji Bakur Rojhilatê Sûriyê tên. Wey Şara, wey Ahmed Şara. Ehe. Recep Tayyip Erdogan mîna wî daxife. Dibe tehdîtên ku ji Bakur Rojhilatê Sûriyê tên. Tehdîta herî mezin dewleta Tirkiye tehdîta herî mezin hûn û bermayiyên Daişê ne. Ez wisa dibînim li ser gelên herêmê. Em binêrin di dawiya we dibe çi? Divê zextên navdewletî li ser İsraîlê bêne sepandin, divê ew vegere sînorên sala 1967 aha cara yekêm Ahmed Şara di derbarê İsraîlê de diaxife. Binêrin ev gotin dibe manşet. Ka em binêrin İsraîl bersivekê çawa dide. İsraîl na qismekî mezin axa Sûriyê kontrol dike û gav bi gav pêş ve diçe xwedî li durziyan derdikeve di derbarê Kurdan de jî daxuyaniyên girîng dide. Ahmed Şara dibêje bawer dikim hinek hedê xwe de derbas kiriye li ser İsraîlê, li ser Rojavayê Kurdistanê jî. Ew ê çawa bikaribe li rûyê Kurdan binêre. Ez bawer dikim bi vê yekê êdî gora xwe dikolê çünkü mesele şert û merc ne wisa ne. Yani tu İsraîl tamam bila İsraîl vegere 1920 me wisa dibe.
İsrail dibe vegere sînorê xwe ê sala 1967 yani girên Golanê biterîkîne ew sînorên derdora Lübnanê biterîkîne û hema bigire bi qasî Qamişlo destê İsraîlê de dimîne. Ahmed Şara diyar kir ku ew dixwazin bazirganiya di navbera her du welatan de Tirkiye Sûriyê de vejînin wiha pêde çû em ê bi Tirkiye re bazirganiya ji nû ve pêk bînin bi taybetî jî dwarê avakirina binêsaziyê de. Temam ji bo avakirina xanî û filan bêvan bütçeya ku hatiye veqetandin hûn hemî dikarin bidin Tirkiye. Xuyaye hûn ê bidin şirketên Tirkiye jî tabii eger Erebistana Siûdî destûr bide, Misir destûr bide ew e dîsa tokî mokî bînin bixin Sûriye em dixwazin Sûriye ji nû ve were avakirin da ku alîkariya geşbûna aborî ya Sûriye bike ez bi rê Serokkomarê Tirkiye Tayyip Erdogan vedixwînim Sûriye înşallah ev yek demekî nêz de pêk were dibêje Ahmed Şara. Hevan niha em cih bidin ev wisa yani min tenê xwe 5 euro ve henekî bi were bixwînim. Îja berî ku em cih bidin İlham Ahmed ez dixwazim ev meseleya Fransa hinek bi were şîrovê bikim ka hûn çi difikirin derbarê Fransayê de ka hûn jî fikrê xwe bibêjin ku ez bikarim fikrê we bixwînim. We goterê ez li peyamê we dinêrim wala yekî tiştekî şandiye dirêj ez fehm nakim çi ye yani nizanim çi ye. Heman o gelek mûçe hene ez wext wan da nekim derbas bikim. Wezîrê Karê Derveyê Fransayê Jean-Noël Barrot dibêje em bi Kurdan re ne îjar rola Fransayê gelekî giring e li rojhata navîn. Hûn zanin ta di şerê yekemî cîhanî de Fransa li herêmê bû. Ew Sykes-Picot ku em dibêjin peymana Sykes-Picot ku rojhata navîn tamamen guherand sînorê nû danî Monsieur Picot bi xwe Fransî bû kêfa wî ji Kurdan re nedihat. Nemîna evê bû ew Jean-Noël Barrot nemîna wî bû ew însanekî esker bû kêfa wî ji Kurdan re nedihat. Hatta Sykes jê xwestiye ku Kurdistanekî ji bo Kurdan jî ava bikin lê Picot gotiye na ez ji wan re hez nakim û ez naxwazim Kurdistan bidim wan. Tiştekî ku satiye gotin heqetin. Îja li gorî dilê xwe ji xwe re sînoran çê dikin, qismekî didin Sûriye û paşê jî Iraqê çê dikin û di Sevrê de jî Tirkiye ava dikin. Di Sevrê de jî Tirkiye ava dikin. Tabii qismekî bi qasî tiştekî xweserî pêşniyazê Kurda dikin. Lê paşê bi peymana Lozanê re ev Sevr û bi tevî soza xweseriyê ku dabûn Kurda jî tev betal dibe. Peymana Sevrê tere çöpê, soza xweseriyê ku dabûn Kurdan tere çöpê û peymana Lozanê de navê Kurdan jî tune te tiştekî ji tune. Êdî wî çîrokê hûn ji xwe zanin. Îja Fransa xwedî rolekî wisa ye li rojhata navîn hevan ji ber vê yekê daxuyanî wî muhîm in. Niha navbera Fransa û Tirkiye xirab e. Zanin Wezîrê Karê Derveyê Tirkiye Hakan Fidan wê rojê dereqê Fransa da xiraba xifî ji bo Kurdan. Îja dibêje Kurd hevalbendên me yê dilsozin ev baş e. Birayên me yên dilsozin em ê dev ji wan bernedin. Em ê xwedî li wan derbikevin li rojhata navîn li Sûriyê. û her wiha bi bîr dixe ku roja sêzdeh vê sibatê wê li Parîsê konferansekî pêk were konferansa rojhata navîn. Yani Fransa Parîs malovaniya vê konferansê dike roja pênşemiyê ne pêrşemiyê îja îmkan çêbe xweziye jî biçûye ma eger îmkan hebe tabii. Divê Kurd karibin tev li civînan bibin û ku qedera netewa wan tayîn dike. Îjar Jean-Noël Barrot dibêje em ê Kurdan jî dawetê vê konferansê bikin ji Ewropê ve li ku dire cîhanê konferansekî di derbarê Sûriyê de hebe wê Kurd jî tevlî bibin. Ama hê jî em nizanin gelo Tirkiye hatiye vexwendin nehatiye vexwendin. Ez di wê qenaetê de me Tirkiye hatibe vexwendin jî ew ê protesto bike ew ê veto bike neyê. Çima? Çünkü Kurd li wê derê de. Cî ku Kurd li wê derê bin Tirkiye nayê. Yani
hebûna Kurdan li konferansekî navnetewî hebûna Kurdan rewat dike. Ciyê Kurd rewa bin Tirkiye tune ye. Pir ecêb. Yani mesela min gavan din tweetekî Doğu Ergil xwend civaknasekî giring e. Projeyê wî jî hebûn di derbarê Tirkiyeyê de wî jî xweserî pêşniyaz dikir di zemanê xwe de beriya bîsî salan. Salê nodî de projeyê wî gelek bûn Doğu Ergil. Mesela ew dibêje Tirkiye ehmeq e. Ta welatên Ewropayê, Fransa, Amerîka, İsraîl bi taybetî behsa İsraîlê dike. Dibêje li rojata navîn her ku diçe sînorê xwe berfireh dike însanan li xwe dike dost hem bi welatê Ereba re li hev dike konferans li ser konferansan çê dike bi Kurdan re navbera xwe baş dike yani pesnê İsraîlê de divî aliyê de ne ku pesên dide ama qet nebe rastiyê dibêje a Tirkiye dibe bi Kurdê xwe re jî nikare li hev bike bi Kurdên rojata navîn re nikare li hev bike û her ku diçe piçûk dibe mezinbûn ew e tu bikaribî li hev werî di serî de bi Kurdan re ve Doğu Ergil îro dibêje mesela mantıkiye yani Tirkiye firsendê di destê xwe de wenda kir li Kobanî wenda kir bi êrişên li ser Tîşinê bi êrişên li ser Mîmiçî wenda kir Türkiye bi desteka ku da Daişê êriş bir ser Kurdan wenda kir Tirkiye ji aliyê ruhî ve tekiliya xwe ya Kurdan re qut kir hêjî mesela di çarçova sînorên Tirkiyeyê de bi îsrar mafê Kurdan înkar dike nade Kurdan dixapîne bi Kurdan dilîze heqaret li Kurdan dike li meclisê desta tîne ser şaredariyên Kurdan parlamenteryan davêje zîndanê welhasel hemî tiştê ku hûn zanin nîşan dide ku Tirkiye ne xwedî wê mantiqê ye ku karibe li rojata navîn pergalekî demokratîk ava bike ne xwedî wê mantiqê ye ne gihîştiye cahil e yani însanekî dînomîno bifikirin Tirkiye dişibe însanekî dînomîno ku hereketê xwe nikare bike bin kontrolê hestiya tev digere hestî wî jî tamamen hovane ne bi vî şeklî tev digere li rojata navîn îja îmkana ku bi Kurdan re li hev were tune ye çünkü Kurd êdî xwedî hişmendiyek maqûlin pêşketîne bûne navnetewî mantıqa Kurdan epê pêşketiye îja di vê çarçovê de tiştek ku min dixwest bibêjim cî ku Kurd lêbin Tirkiye tune ye ya Kurd ya Tirkiye niha em cî bidin daxuyaniya İlham Ehmed ka ew çi dibêje hevalno ez tên cem we mereq nekin ez ê werim hinek bi we re sohbet dikim peyamê wê jî binêrim a 33 deqe derbas bûn nexeme wexta me baş e deng baş e ez tim tirsim we çi got dikaj min re bêjin deng baş e ji kerema xwe re hinek ecele bêjin ez bikaribim nûçe bixwînim mamoste Xelîl Amed deng baş e ka we negot deng baş e xirab e ez li peyamê we dinêrim ez li bendê me ku min bibêjin tamam süper hûn jî baş in ya deng baş e hûn jî baş in dijwar ya rastî kêfa min gelek hat ji vî îşê YouTubeê re ya îja bi WhatsAppê jî ji min re dibêjin baş e gelek peyam ji her alî ve tên süper îja hevan na niha êdedît Xwedê me ra ji dostan xalî neke kêm neke erê wellah Xwedê dostê mirovan zêde ke dijminê mirovan kêm ke tabî dost îja İlham Ehmed çi dibêje dijwar tiştê wisa nebêje dijwar mala te ava her hebê ya we behsa deng kiriye ez aşiqê dublajê me ez pir hez dikim dublaj bikim yani belgefîlman dublaj bikim dokümanteran dublaj bikim nûçeyan dublaj bikim ez pir hez dikim karê dublajê û li ser vê jî ez binêrim kat pêşerojî de ez bikaribim pirtûkan bixwînim xweş dibe xwezî qalalekî me ya YouTubeê heye min sirf pirtûk bixwenda û pirtûkên kurmancî û wisa bikete qeydê û we ji xwe re di rêwîtiyên dirêj de wextê mirov erebe da jo mirov pir dixwaze pirtûkên Kurdî godar bike pir xweş e
İja tabii ev hünerek pır cudaye. Rojeki eğer fırsat bibînim ez ê behsa vê hunera deng, hunera dublajê bikim. Navî tam ne dublaje ya. Merov dengek wek ruh, can merov dide nivîsek ku li ser pelên spî hatiye nivîsandin, bi erfa hatiye nivîsandin tu heyat didî, tu jiyanê didî wan nivîsan. Tu deng didî. İja resmen vejîne. Hakikaten vejîne hunera deng. İja we çi got ha ez bidomînim. Ka min nedin sekandinê ya. Min nedin sekandinê ku ez bikarim ji weran û çê pêşkêşkim hevan da. Yek, saeta me derengê dîsa jî hejmara hevalan gelek baş e. Em nêzî heysîd kesî ana li hev godar dikin. Süper e. Ez têm. Ez vê şîrovê nekim, ez tenê ji we re bixwînim. İlham Ahmed Hûzanin ez jê re dibêjim Wezîra Karê de ve ya Rojavayê Kurdistanê lê belê hevseroka daîreya têkiliyên derve ya Reveberiya Xweser e. İlham Ahmed derheqê helwesta hêzên navdewletî ji bo pirsgirêka Kurd ji bo sûçên şer ên ku dewleta Tirk li Rojavayê Kurdistanê pêkaniye ji bo rola jinan ya di siberoja Sûriyê de bersiv da pirsên ajansa Anha ye. Sûriyeyî dibêjin İlham Ahmed dibêje yani Sûriyeyî hêvî dikin ku pêşveçûnên baş çêbibin li welatê wan pirsgirêka azadiya ramanê, parastina rûmeta mirovan, rêveberiyekê pir alî ku rastiya mozayîka civaka Sûriyê îfade dike rojevên girîng in. Civaka navnetewî dostên gelên Sûriyê li ser rejîmê berê ceza fers kiribûn da ku Sûriye mafê xwe ê rewa werbigirin. Niha hinekî ceza didomin, hinek jî hatin sivikirin. Ceza bahsa ambargoya navnetewî ya li ser Sûriyê têkirin di dema Esad de. Ev ceza bahsa wan cezaya dike. Yani ev ceza anha dibe pêşî li pêşketinan digire. Eger werin kêmkirin baş e, ev ceza bi temamî rabin jî baş e. Bifikirin ku İlham Ahmed anha dixwaze ceza ambargoya navnetewî li ser temamê Sûriye rabe. Yani niha İlham Ahmed rola wezîrtiya karê derve ya Sûriyê dilîze. Ev yek ji bo ku gelê Sûriyê ji nava kavilên şer derkeve û ber bi pêvajoyê avakirina salem ve biçe gavekî erênî ye, baş e, divê gavên pêşîn ji bo piştevaniya pêvajoya veguhestina siyasî bên avetin. Di serî de Almanya, Fransa gelek welatên Rojavayê yên Ewropayê bi daxuyaniyan behsa parastina Kurdan kirin lê ev pirs e. Lê heman hêzan behsa sûçên dewleta Tirkiye nekiriye, hûn vê yekê çawa dinirxînin? Pirs ev e. Bersiva İlham Ahmed ev e. Em helwestê navnetewî yên bi armanca piştevaniya mafê pêkhatiyên li Bakur Rojdatê Sûrî erênî dibînin. Lê mixabin hîna jî di navbera daxuyanî û pêkanînan de valahiyekê mezin heye. Dewleta Tirk li dijî sîvilan sûçên mezin dike, welatiyan topbaran dike, bombarduman dike, demografiye diguherîne, binesaziyê herêmê, qatên jiyanê hedef digire. Lê me tu helwesteke zilal yan jî tedbîrên pêşîgirtinê yên van welatên Rojavayê nedîtiye. Ev yek durûtiye. Dewleta Tirk teşwîq dike ku siyasetên xwe yên dijmanane bidomîne. Em dibêjin dagirkirina herêmên wekî Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî ji aliyê dewleta Tirk ve tabii binpêkirina qanûnên navnetewî ye. Divê ev dagirkerî were bidawîkirin. Welatiyên bi darê zorê hatine koçberekirin jî baweyekî bewle karibin vegerin ser axa xwe, dibêje İlham Ahmed. Em bang li Netanyahû bî dikin, bang li koalîsyona navdewletî Rêveberiya nû ya Şamê dikin ji bo vegera van koçberan rola garantör bilîzin. Li cem me delîlên belgekirî yên di derbarê sûçên dewleta Tirkiyeyê hene, me ev dosya pêşkêşî Netanyahû bî kirin, pêşkêşî rêxistinên mafê mirovan û dewletên xwedî bandor kirine. Êrişên li ser bendavê wê bixware karesetekî xwezayî bîne wê zirarekê ciddî bide mirovan. Êrişên li ser navendên enerjî zirarê didin tebahiya Sûriyeyiyan. Em hêvîdarin êrişên li dijî herêmê êdî bidawî bibin da ku em dest bi diyalogên ciddî yên ji bo avakirina Sûriye ya nû bikin. Pirsek din jî hatiye pirsîn, ev jî mühîm e. Gelo hûn plan dikin ku serdana welatên Ereban bikin. Bersiv ev e. Tekiliyên me bi gelek dewletên Ereban re başin, berdewam dikin. Çareseriya li Sûriyê bê hewldanên cîhana Ereb elbet nemimkün e. Mijara serdanan her tim di rojeva me de ye. Belê,
rejiyekî mezin ji civaka Sûriyê bisulmane lê ne tund rew bûn. Li aliyên olperest çanda xwe destpêkê li ser jinan ferz kirin. Yani ev aliyê ku bas dikin, basa hê teşhîr dikin, aliyên olperest. Dî çawa fehm dikin, fehm kin dibe pêşî çanda xwe anîn li ser jinan ferz kirin. Jinan li Bakur Rojhilatê Sûriyê îspat kir di siyasetê de, di parastina xakê yan jî di avakirina rêveberiyekê demokratîk de hêzeke sereken e. Tecrübeya me ya di rêveberiya Xweser de nîşan dide bihêzkirina jinan kilîta çareseriya krîza Sûriyê ye. Jin aramî, edalet, beşdariya rasteqîn ji xwe re esas dikirin. Em ji gelê Sûriye re dibêjin aqobeta Sûriyê di destê we de ye. Yeketiya me tekaneya rêya xilasiya ji dagirkeriyê ye. Rêya xilasiya ji despotîzmê, rêya xilasiya ji terorîzmê ye. Em dibêjin diyalog û xebata hevbeş ji bo avakirina Sûriyeyê demokratîk ya pirrengî çareserî ye. Em ji jinan, ji jinên Sûriyê re dibêjin nehêlin tu kes we dûr bixe yan jî bêdeng bike. Li Bakur, li Rojhilatê Sûriyê jinan xwe îspat kir ku ew dikarin pêşengî bikin. Hûn jî dikarin di avakirina Siberoja Sûriyê Azad de pêşengî bikin, dibêje İlham Ehmed, Wezîra Karê Derve ya Rojavayê Kurdistanê. Ew dibêje hevseroka Daireya Tekilîn Derve ya Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê. Baş e? Evet. İjar hevanla. Niha xweşin. Mesajê we xweşin hevanla. Tamam. Mala we ava ez dewam dikim. Ez dewam dikim dibe yan ez bidomînim. Hûn çi dibêjin? Ez bidomînim yan dewam bikim? Kîjan kurmanciya rast e gelo? Ez bidomînim. Ez bidomînim ya herî rast e. Dewamkirin tiştekî dewam dike. Mesela civîn heye, civîn dewam dike. Ama ez didomînim. Çünkü ez tiştekî didomînim. Ji ber vê gelek hevalê me şaş bikartînin. Diplomatê Amerîkî Vincent Combach dibêje İsraîl wê li Sûriyê hinekî guherînan pêk bîne. Hûn zanin niha Netanyahu li Amerîkayê ne hevdîtinê xwe didomîne. Ew jî armanca wê ew e ku herêmên ku niha li Sûriyê dibin kontrola xwe de digire bike mayînde û lambeya kesk ji Donald Trump girtiye. Ez bawer nakim İsraîlê dijî Sûriyê derkeve. Hatta ew ê berfirehtir be. Ew ê herêma Durzî jî dikeve başûrê Sûriyê, Swêda, ew ê wê derê bi dest bixe û derbasî heta Rojavayê Kurdistanê jî were, heta Derezorê jî ew ê were. Wisa xuya dike. Em binêrin ka çi dibe. Pir serûbin dibe rojhilata navê. Pir serûbin dibe. Dîplomatê berê yê Amerîkayê min ev ji Rûdawê girtiye. Vincent Combach dibêje ji ber ku daxuyaniyekî taybet daye Rûdawê. İsraîl wê li Sûriyê hinekî guhertina pêk bîne. Vincent Combach rê daye Serokvezîrê İsraîlê. Vincent Combach dibêje Donald Trump rê daye Serokvezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu ku êrişî Îranê bike. Binêrin. Donald Trump rê daye Serokvezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu ku di demên pêşme de êrişê İsraîlê bike. Eger İsraîl li Îranê bixe, yani eger êriş bike lê bixe, wê demê bi baweriya min Amerîka wê piştevaniya İsraîlê bike. İsraîl wê li rojhilata navîn çend cihên din jî bixe bin kontrola xwe. Li aliyê din Donald Trump, Benyamin Netanyahu îro li hev dicivin, li hev civiyane jî şev û roj li Amerîkayê çawa ye tam nizanim. Di vê naberê de bêjim gelek heval ji Amerîkayê jî li me temaşe dikin, mala we ava saetên temaşekirina wan cuda ye, ama niha saet çi ye nizanim. Dîplomatê berê yê Amerîkayê diyar kir ku mijarê wan yên sereke sozên ku Donald Trump dane Netanyahu da ku bi agirbesta li Xezayê razî bibe, derkirina Filîstînyan ya ji Xezayê û qonaxên bê yên agirbestê. Donald Trump dibêje bila mirovên li Xezayê êdî biçin welatên cuda. Urdunê, deverên din, Kudê diçin, Kudê biçin ama neyne Xezayê. Ew dixwazin Xezayê tamamen bixin bin kontrola İsraîlê û li wê derê bimîne.
û şeriya Rojava jî ji aliyê din ve ew jî hatiye topbaran kirin. Niyeta İsraîlê çi ye tam nizanim ama dixwaze berfireh be. Donald Trump gotibû tu garantî tune ku wê agirbesta li Xezayê berdewam bike. Yani ew jî dibêje wê agirbest bi dawî bibe. Hevalno ez cem me me 46 deqî xwe temam kir. Ez hinek li peyamê we binêrim, bixwînim we çawa dîtin, we çawa dît em nûçeyê me û çawa dibînin. Hevalno mala te ava Mihridates. Gerek daxuyaniyên din hene. Yani mesela Wezîrê Parastinê yê Kudirê bû, yê Yunanistanê bû. Erê. Gelek dewlet niha daxuyanî didin. Navbera xwe û YPG baş dikin. Ez nikarim hemiye bibêjim ama gelek dewlet niha di dorê de ne behsa başiya Kurdan dikin, behsa hevalbendiya xwe dikin. Ev tiştên baş in. Îja mala te ava ji bîr nekin hevalno sibê ne du sibe saet di 21 de dengê gel heye. Navê wê jî navê bername me gotinya we ye. Werin tevlî bin ji dilê we çi tê û çawa dixwazin şîrovê bikin, ji xwe re şîrovê bikin. Ez pir bi heyecan li bendê me ku wê şevê hejmara we bibe 10-15 kes û werin vê derê baxifin. Ê min derdê min e ku ez ana baxifin tune çunkî nava heftê de ji xwe îfade dikim. Ê min bes e ez tenê dixwazim gotinê bidim we gotinya we ye. û rêve bikim. Te çi got mamoste? Ha, İsrail ciyekî piçûk e. Wala İsrail ciyekî piçûk e ama mezin e. Ama hukmê İsraîlê bi qasî heft welatan e. Erê wallah. Îjar Xelîl Ahmed erê eger İran here dortê Romê. İran here jî nere jî ji xwe dortê Tirkiye, dor hatiye Tirkiye jî. Niha hukmê Tirkiye li ser Sûriyê tune ye. Aniha bi colanê re çi dike bila bike ama nikare hukm lê bike. Sigî ez jî bi te serbilindim mamoste. Em bi hev serbilind bin ji xwe re. Cîgerxwîn Osê herhebî mala te ava. Ya malî acîk bi tiştî wisa nebêje ya. Gotinên nijadperestî nebêje malî a gipter ji kerema xwe re. Ez nivîsa te danîm ser ekranê. Ji bo min nexeme ama nexweş e. Dijberiya ereban e. Ya çi hebû min ji bîr kiriya? Cana tişta ji bîr dikim. Ez ji we re tiştek bêjim. Ew îlacê ku wî rojê min ji we re bas kir ez didim ber pozê xwe ya. Heqeten bîna wî pir xweş e. Hefiza min jî teze dike. Ez ana hew didim hefiza xwe nû bikim. Ez avayî dixim vê derê ev pembo e. Vê tijî dikim û di bêrîka xwe de cêba xwe de digerînim. Nava rojê de ji bîn dikim ev jî hefiza ku bîna wî giran bû. Hefiza min a ku wenda bîye gotinê min ê ku min ji bîr kirine û zanin cana hûn jî dibin şehet. Ez hew didim gotinê ku min ji bîr kiriye bînim hişê xwe naye. Dikim nakim gotin naye. Ka yekî ji me re Erkan Deniz mala te ava. Te ji me re alîkariya wirî şandiye. Her hebê. Bîne ku em ji xwe re wan dermana bikirin. İja min çi digo? Erkan Deniz her hebî. İja eybê merûbêje van roja min dest bi ew jî kiriye. Navê çi ye? Rejîm. Navê rejîma min 6 ye. Yani 16 saeta xwarin naxwî û xwarin dixwî 6 saeta dîsa naxwî. Yani rojê 2 dana xwarin dixwî 16 saet navber didê. Mesela çawa
hemî hevalên me şîşko hevalên me ku hevalên me ê ku hinek ku seqelewin û nikarin xwedî li îrada xwe xwedî li êva xwe derkevin navî çi ye li bîda xwe derkevin divê ew bikin deqekî hevalên me ê ku nikarin xwedî li bîda xwe derkevin rêbazekî süper e çünkü ez jî ji xwarinê pir hez dikim ji temê pir hez dikim ama bi vî şiklî jî nabe divê em hinekî xwedî li xwe derkevin yani wediyê min çi waye stû qalin dibe zik tê pêş û merû dimeşe merû nikare hilkeve jor dakeve jêr ez jî ji sporê hez nakim mixabin madem ji sporê hez nakî bi demê hinekî qirka xwe kêm ke kêm xwarin bixwe ew jî min formûlek dîtiye pir li min tê ez wî formûlê pêşniyazê we jî dikim hemî hevalên me yên qelew bila biceribînin mesela tu şeşê êvarê xwarin dixwî 16 saat bijmêre ama tu tiştekî divê nekeve mîda te tu tiştekî ji bilî av qehwe çay dikarî ama dendik jî tu nikarî çünkü mîde wextê ku tu dendikekî ji bixwî ew mîde dikeve hereketê diçe ji bo bihemîne ji bo dendikekî tamamen 5 saat wext wenda dike bedena însan 5 saatan meşgûl dibe ji bo hemandinê û paşê jî dest pê dike donê însan yaxê însan dişewitîne ez tam bûme bi sporê vî îşê hevanno ez vî ew ê dirakim eyb dibe va dîplomata me îja em ji te re sohbet dikin îja çi dikî piştî 16 saatan çi dibêjî maliya jî ptir min çi vexwariye min tenê çay vedixwim rûyê min sor e çünkü min ewk lêde ye min kremek lêde ye ez çay vedixwim heval tiştê ku zerera wê heye ji însana re ez venaxwim îja nana ez mirovekî cidî me min çi digo 16 saatan naxwî paşê danekî dixwî û 6 saetê din jî car din naxwî ew e yani mesela heftê êvarê tu bixwî û saet heta 12 nîvrê tu naxwî 12 nîvrê dixwî heta dîsa êvarê yani nîvrê û êvarê tenê dixwî ama naber pir mîme naberê de tu tiştekî dibê nekeve mîda te ev jî weke pêşniyaza min yan jî şîreta min li hevala hakikaten mühim e tenduristiye insan mühim e merû wextê nexweş dikeve ancak fiq dike tenduristî çi qas mühim e wextê tenduristiya mirova necîbe ne hişê mirovan dixebite ne tu tiştekî naxebite îja kîjan derman ya dermanê ku ez behs dikim wî rojê min par vekiribû ez navî tam nizanim walla hevalê ku wî rojê min nivîsî bû ama heye deqekî ya likî de tiştek av e mirov bîn dike bîna wî pir xweş e deqekî min fotoğrafê wî kişandibû ez ji we re bêjim ama fotoğraf çi kudê nizanim deqekî Romarin à Cinéol. Romarin à Cinéol Fransîya wî ye ez vira da ew wî Fransî wergerine Tirkiye wî çawa tê nivîsandine nizanim Romarin Cinéol aynen wisa ye bîna wî jî pir xweş e bîna wî jî pir xweş e ama rojê 4-5 cara dikarî bîn bikî wisa 5 deqe serhev bînkî bîna wî ecayîb hem pozê mirova ve dike û ew dikeve mejiyê însan hûjrê wî hemî xwe nû dikin û hefiza te ya kevin ku wenda bîye hemî ji nû ve tê ama hefizaya ku tu bixwazî çünkü hin tişt hene kombî ye di hefiza însan de ew naxwaze şûn ve were ewana ew jî dibe ku şûn ve werin ew ê derê berpirsyariya we ye hevanno aynen Kemal Er tu rast dibêjî
Sinkol ne ya? Sineol. Sineol heye. Sinkol ne? Sineol. İja piştî ew qas meseleyên siyasî sohbeta me jî wisa xweş bû. Mala we ava ez xatir ji we bixwazim. Rîca min ji we ew e me tenê nehêlin. Ka em ji hev hez kin. Beleş e, bedeva ye. Bedeva ye merov ji hev hez ke. İja ka ez vê jî dayînim. Heh, li gorî vê moderatora min tevgerin. Ji kerema xwe re weşana me biacîbînin, bibin abone, ev mühîm e. Xuya ye mühîm e. Rozmarîn e? Gihanî ne? Av e av. Ava wî ye ya. Ava wî giviştine xistine qutiyekî ez ana nikarim nîşanî vedim ama welhasil carekî dijî ez ê behs kim wextê dengê gel de em behs kin. Dengê gel gotinê we ye. De baş ez xatir ji we bixwazim ew qas bes e. We çi got? Esansiyel Tirkiye wî çi ye ki? Esansiyel ya acaba? Roja pênşemiyê ha Serhedo tu dibêjî ez ji kîjan bajarî me? Dika deqekî. Deqekî. Ya Serhedo tu ji min dipirsî ez ji kîjan bajarî me? Ez ji Kurdistanê me. Ez Tirk wextê ji min dipirsin dibe nerê lîstin ez dibêjim ez ji Kurdistanê me dibe Kurdistan diye bir yer yok. İja pir komîk dibe. Ez dibêjim zanîna te ya coğrafya tune ye tu pir guneyî hinek here xwe pêş xe. Jê wisa sempatîk dibin ew sempatîk dibin. Ya ez ji ku derê me ez ji te re çi bêjim? Ez bêjim acaba ya ez xwe deşifre nekim ya. Hevalê me yê vartoyî min nas dikin. Ez vî rojî çûm dawetê hemî hevalê min ê zarokatiyê li dawetê bûn. Pir xweş bû. Ebdirehman jî li wê derê bû. Merheba ji te re Ebdirehman û Erdal li wê derê bû. Erdal tim min temaşe dike. Erdal mala te ava her hebî. Ez ji vê derê te silav dikim. Ebdirehmanê te jî hemî hevala jî. Ya wekî tune wekî ferzende hebû, bedî hebû, hemû hevalê min ê zarokatiyê bû, pir xweş bû. Em bi hev re mezin bûn li eynî gundî. Îja paşê rêya me ji hev qetiya em çûn bajarên cuda, em çûn Ewropayê, wisa em ji hev dûr ketin ama ji ber ku me ji eynî qaniyê av vexwariye, ji ber ku me ji eynî tendûrî nan xwariye, ji eynî zeviyê me genim biriye aş, hêrayê, kiriye ard û kiriye nan xwariye, em wisa bûne eyn ruh. Ez xatir bixwazim ya besê dibêjim. De hadê sibê bi bernameyekê nû bi hêviya Rojên Xweş Azad çi dikim bikim bila bedew be.